دکتۆر. بەلێ برا. هاوڕای کە ئەو بەینە هەیە لە بەینی ئایین و زانستا و لەسەر دەسی بەشێک لە مامۆسایانی ئایینی و موسوڵمانان ئەم بەینە تایە زیاترەکا، ئەم بەینە هەتایەت لە بریوەی لیی تێبگەن بە کوفری ئەزانن؟ بەداخەوە بەشێک وا هەیە و ئەو نە مەسەلەکی تازەیە، ئەوە مەوزوعەکی زۆر قەدیمە. باش. یانی هێ بەری ئیسلامە ژی ئەو مەوزوعە نەت گرێدای مەوزوعی ئایینی ئیسلام تەنێیە، ئەوە بەری ئیسلام کەنیسە گەلەک هەمان ڕۆڵی بینیوە. هەمان ڕۆلی و بەلکی خراپتر ژی، یانی ڕۆلی عولەمائی موسوڵمان زۆر باش بوو موقارەنەتەن بە کەنیسە رە یانی ف ئەو مەوزوعە هەم حیبری زۆر خەرچی کریە و بەداخەوە خوینی ژی هاتووە ڕژاندن یانی زۆری کەسی قەلەنی دایە یانی نەتیجە ئەو بەینە کێشە ئەوە انو نصوصی قورئانی پیرۆز هەنە حەدیثێن پێخەمبەر علیە الصلوە والسلام هەنە درەخ ئەو نەصی موقەدەس دە تەفسیری هاتووە. و درەخ ئەو تەفسیرە دە شەرحی هاتووە و درەخ ئەو شەرحە دە ژی تەعلیقی هاتووە و درەخ تەعلیقە دەژ هامشی هاتووە. زۆر کەس هەیە لە هەموو مەیزە دکێ بە هەمان چاڤی گۆ نەصی موقەدەس مەیزە دکێ نەتیجە گۆ نیزیکی نەصی موقەدەسە یانی نەصی موقەدەس قورئانە باشە. تەفسیری ئەو ژی موقەدەس دبینێ. ji ber ew yek zor care kêşe wextê ku çê dibin ne muqabilî yanî ne bi himberî nabeyna nesî muqeddes we zanebûn û îlm e. Nabeyna araûî mufessirîna ye, fuqehaa ye, îlm e. Yanî zor kesî jî heye tesewirî dike ino Quranî pîroz kîtabekî îlmî ye. We Quranî pîroz ne kîtabekî îlmî ye, Quranî pîroz kîtabekî hîdayet e. Quranî pîroz hatiye hîdayet bo xelk bikê. Ha ew mesele kêşe direst dikin. Ez dikim di hindir wê babet de mê zor mewzûa bêne meydanê, lakin ewa wekî destpêk. Bedaxewe zorî kes heye ewe ferqî nake we ulemaî îslam seraserî tarîx, seraserî dîrok bi çar çaval ew mewzûa meyze dikin. Yanî bi çar jûra lê meyze dikin. Baş. Beşekî heye meyze dike ino îlm we dîn mutabiqî hev in û ew me'lûmatên îlmî ê ku zor kesî îlmî diyar dike ku muakisî îlm e ewa ne îlm e û ewa qewlî meselen Îbn Ruşdî Malikî ye dibêje îlm û ayîn muwafiqî hev in. Nerînî duwem dibêje na îlm û ayîn mudadê hev in, eksî hev in, mumkin nîne muwafiqî hev bin. Û Ebû Bekrî Razî serkêşiya ew nerîne dike û di rêya ew nerîne de jî zor neqdî fikrê dînî kiriye û dibêje nerînên îlmî hene, nazarên îlmî hene, zor meseleyî ayîn qebûlî nake. Ewe nerî duwem. Nerînê siyem nerînê Îmamê Xezalî ye. Îmamê Xezalî dibêje îlm meydanekî cuda ye ji meydanî ayîn. Îlm ditwanê xizmet bike, xebat dike di mewdûê maddî de. Beynema ayîn dikarê xebat bike, xizmet bike di mewadî'î rûhî de û mewadî'î xeybî de. Îxtîsarî ew, ewa qisekî zor ciwan e yanî rastî yanî belkî min bêhtir mutebennî qewlê Îmamî Xezalî me. Îmamî Xezalî dibêje îlm bo te diyar dike çon ew mesele dirist dibe. Lakin ayîn ji te re xayet dirist dike bo. Yanî xelqetî însan. Îlm diyar dike çon însan hatiye xulqandin. Ayîn nedikarê deqîqî bersivî bidê. Welakin di heman kat de ayîn dikarê bersivî bidê bo çi însan hatiye xulqandin. Îlm natwanê bersivî ewna bidê. Nazim ew nuqte diyar e bo te. Yanî ferqî cawazî di nabeyna îlm û nabeyna ayîn de îlm bersivî çon didê, çon ew eşya dirust dibê. Beynema ayîn bersivî bo, bo ew mesele dirust bû. Bo însan Xwedê Teala xuliqand, bo îbadetî ew, bo îmaretî kewn. Ema çon însan dirust dibê ewe mewzûekî girêdayî îlm e û ew îlme bêguman ji yanî mesderî ew bi îlmî Xwedê ye, bi fedlî Xwedê ye wextê ku ew zanebûn daye însan. Ewe nerînî. Baş e, لە هیچ دەرگایەکا عیلم ئەچێتە بابی کوفرەوە؟ یانی. زانستێک هەیە بچێتە کە خزمەتی مرۆڤایەتی بکا و بچێتە بابی کفرەوە مەسەلەن بۆ نموونە هەتا. بەداخەوە د دیرۆک دە د تاریخ دە ئەوە بووە و خۆزگا ل مەوزوعی کوفر ژی ڕاوەستابا نا تەجاوزی مەوزوعی کوفری بووە قەتلی بووە گەلی لۆ هاتیە کوشتن ژی هاتیە حەرق کرن ژی نەفیی بووە یانی تەجاوزی مەوزوعی کوفر و ئیلحادی کردوە. هەتا ساڵانی ڕابردوو هەتا ئێستاش لە هەندێ ناوچەی دینیە خانی مەسەلەن مەوزوعی سۆنەر کە مناڵێک لە سکا چیە کوڕە کچە ئەوەیە بە جۆرێک لە کوفری ئەبینن مەسەلەن بەشێک لە بیرکردنەوەکان یانی باشە بەسە تۆ.